ji bîstê çile ve li Efrînê dewleta Tirkiye êrişên qirkirinê pêktîne. Gelê Efrînê li dijîvan êrîşan berxwedaneke bêhempa a dîrokî raber dike. Werin em jî bi alîkariya xwe tevlîvê berxwedanê bibin. Em gelê xwe yên Efrînê yê dibin êriş û dorpêça dewleta Tirk û çeteyên wê de bi tenê nehêlin. Hûn alîkariya xwe dikarin bi lez biriya Heyva Sora Kurdistanê bigînin gelê Efrînê. Alîkariyên maddî wê ji bo pêdiviya derman, alevên tenduristiyê û cihazên nexweşxaneyan werin bikaranîn. Herwiha pêdiviyên welatiya yê lezgîn dê bi destkeftiyên vê kampanyayê werin pêşwazî kirin. Banga me ye hemûsazî û dezgehên Kurdistaniyên li Ewropayê hemû gelê me tevlî kampanya piştgiriya Efrînê bibin. Çawa Kurdistaniyên li Ewropayê bi hestiyarî û berpirsiyariyeke mezin beşdarî kampanyayên alîkariya ji bo Kobanê, Şengal, Cizîr, Sûr û Şirnexê bûn, gelê me dê li Efrînê jî xwedî derkeve. Xwedî derketina li Efrînê xwedî derketina li Kurdistanê ye, xwedî derketina li paşa rojê ye. Em bang li gelê xwe dikin ku hemû derfetê xwe ji bo Efrînê bikar bînin û destê alîkariyê dirêjî Efrînê bikin.